Rêveberên Desteya Aboriyê yên Kantona Reqayê destnîşan êrîşên dawî yên dewleta Tirk a dagirker şermezar kirin û gotin, Dagirkerî bi êrîşên xwe dixwaze herêmê vala bike. Her wiha rêveberan destnîşan kirin ku planên dagirkeran dê li hemberî vîna gel têk biçe. طبعا خلال الأحداث الأخيرة اللي شاهدناها الغزو التركي. Em hemû dizanin ku herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nava ewlehî û aramiyê de jiyan dike. Lê dewleta Tirk a dagirker ev tişt qebûl nekir û êrîşî herêmên me kir. Tirkiye bi êrîşên xwe yên hovane xwest ewlehî û aramiya li herêmê têk bibe û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji pêkhateyên wê vala bike. Armanca dewleta Tirk ji êrîşan ew e ku gelê herêmê koçber bike. الغزو التركي هو تهجير السكان. تجدد العدوان التركي على مناطق شمال وشرق سوريا. Dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe li ser herêma Bakur-Rojhilatê Sûriyê zêde kirin û tê de binesaziya herêmê, navendên petrolê û stasyonên kehrebe û avê kirin hedef. Dewleta Tirk xwest bi riya van êrîşan vîna gel bişkîne û jiyanê li herêmê rawestîne. Lê em dibêjin bi vîna gel û helwestên ku didine xuyakirin wê êrîşên dagirkeriyê werin şikandin û binesaziya herêmê ji nû ve ava bibe. بعزم وإرادة أبناء المنطقة سيتم إعادة.